Ev belgeyê ku we dîtin bi xeta dest belgeyên bi zimanê erebî ye, xelkê me yê Bakurê Kurdistanê nizanin yanî ev mesele çi bi zimanê erebî xem nake. Çawa em bi tirkî rojavayî ne wala rojavayî dî bi tirkî dizanin. Bi saya PKK rojavayî dî elimîne zimanê tirkî. PKK wekî dibistanekî perwerdeya zimanê tirkî, perwerdeya kemalîzmê, yanî çi dewleta tirk bixwest li ser Kurda pêk bîne, PKK hazir wek dibistanekî wilo seretayî ji bo hînkirin û perwerdekirin û fêrkirina zimanê tirkî. Bi zimanê erebî ev belgeyên ji istixbaratê rejîma Saddam Husên. Sal 1990 berî serhildana Adarê 91ê. Di van belgeyan de danûstendin û têkiliyên istixbarat û rejîma Saddam Husên bi PKK re. Eşkere, bi deta, bi xwestek, bi armanc, mînak ez ji we re bêjim meselen ev belgeya hanê, ev yek ji van belgeyên ku we tê de dîtî li vê derê nivisandiye ku istixbaratê Iraqê û PKK li ser çi li hev kirine. Yani dîroka wê 1990 ye. Tê dibêje yani ev ê ku raporê istixbaratî ye dibê li hevdû yani hevdû dîtine navê Botan tê de derbas dibe, navê Baran tê de derbas dibe, navê Emîn tê de derbas dibe ku ji Kurdê Sûrî ye. Ez nizanim gelo Emînê Şîtikayî ya na. Navê yekî din jî yanî dibê ji Kurdê Sûrî yê ji bo zimanê Erebî ji bo tercemê tê de derbas dibe. Lê sereke ji di berpirsên PKK'ê payebilind Nîzamedîn Taş Botan û Baran Edem Qey Sarî Baran ê li Swêdê navê wan di van belgeyê han de derbas dibe. Dibêje li hev dikin ku ku PKK çi bike? Ji bo rejîma Iraqê rejîma Saddam Husên PKK soz daye. Çi ev sozê hanê? Dikare ji bo rejîma Iraqê çi bike? Çi tê de dibêje? Yek dibêje ku ev rêzên xiyanetê mebest pê Partî Demokrat û Yekîtî Niştiman e. PKK asteng bike ku li herêmê wan li wan herêmê ku tê de diçin û tên û tê de tev digerin PKK ji wan astengiya çêbike. Di du nehêle alîkarî û piştgirî bigêje wan. Sisê nehêle ku ev partiyên Kurd ê li Iraqê ku belgeya istixbarata dibêje, dibêje hêzên xiyanetê ji xwe PKK jî pir îxanet û îxanet û tiştê wila istixbaratê Iraqê dibêje ev hêzên xiyanetê di nava Kurdên Bakur de PKK rê nede wan ku hevalê xwe û dostê xwe çêbikin. Çar ev PKK wê rola hanê bilîze ku van hêzên xiyanetê têkiliya wan bi emperyalîzmê û bi siyonîzmê re ji raya giştî ya Kurd re eşkere bike û di nava raya giştî de bide diyarkirin ku Partî Demokratîk Kurdistan, Yekîtî Niştiman, hêzên girêdayên emperyalîzmê ne, girêdayên siyonîzmê ne û bi vî mantiqê hanê di nava Kurda de. Ev belge ku ez ê fotoyê wî ji min ji we re eşkere kir, dide diyarkirin ku yanî qurocî çi yanî xweska qurocî hîna ji ya rolekî qurocî rola wan rola wanî siyasî tune. Ev rêxistina hanê rêxistina PKK Partiya Karkerê Kurdistan ji hundirê belgeyê de jî dibêjin Partiya Karkerên ê Tirkî. Kurdistan jî nayê gotin lê nav di nav de bi PKK û xeta dest û û bi mor û bi îmze û hemû tişt. Ev belge kî eşker kirin? Ev belge rojnamevanê Kurd xelkê Silêmaniyê ye li Brîtanya dijî Dilovan Elî. Ewî van belgeyê han eşkere kir û min ji wî girt yanî bi rastî van belge pir girîng in. Helbet di nava erşîfa istixbaratê Iraqê hîna tiştên reştir û tarîtir hene ku têkiliyê pkk bi rejîma Saddam Husên re dide diyarkirin hîna tiştên xerabtir. Yanî ku pkk wekî qurocî, wekî cehş ev belge dibêje. Wekî cehş na cehş hîna çêtir in. Cehş yanî di nav wê rola siyasî nedilîst yanî cehşên Saddam Husên li Bakurê Kurdistanê ne xwedî bandor bûn. Cehşên Saddam Husên li Libnanê û li raya giştî û di nava çapemeniya Ereb de ne xwedî rol bûn. Biner vegerin a ev Gelek cara daxuyaniyên Ocalan li ser Başûrê Kurdistanê ku Îsraîla duwemîn e û xencereke di pişta Ereba de ava dide diyar ev belge dide diyarkirin ku ev tiştê ku Ocalan digot, tiştê ku medya PKK'ê digot di ev di çarçoveya li hevhatina di navbera PKK'ê de û rejîma Saddam Husên. Ne ez dibêjim, belge dibêjin. Belgeyên resmî ê istixbaratê rejîma Iraqê dibêjin 1990. Baş e ana hinek biraderên me yê apoçî bijin heval taktîk e. Êrê rihê heval. Dilê me, çavê me taktîk me fêm kir. Na PKK hewcedarî di tangayiyê de be. Kesek wî tune. Wê çaxê em demam apoçî bin me wilo digot. PKK kesek wî tune bû hat û nakokiyên Sûrî û Iraqê feyde kir. Têkilî bi rejîma Hafez Esed re danî. Ev bahaneyên pkk me jî bawer kir û me dubare dikir û me digot. Taktîk bû, taktîk bû, tektîk bû heval. Bi rejîma Hafez Esed re. Êrê û bû xem nake bi rejîma Îranê jî re. A Xumeynî heval taktîk e. Ne xulamtî ye, ne ajantî ye. Taktîk e heval. Baş e bi Xumeynî re, bi rejîma Îranê re û bi rejîma Hafez Esed re, bi rejîma Sûrî. Her du rejîm qey ne bes bûn. Qey têrî PKK nedikirin. Yanî ana Kurdistan heft perçe bana ya heşt perçe bana her rejîmên perçeyê din perçeyê pênca û şeşa û hefta jî bi PKK biçûna têkilî wan jî daniyane. Yani çavê PKK bar nedima hema dijminekî Kurda li kî derê hebe her xwe têxe hembêza wî û li hemberî tevgera siyasî ya Kurd li wî perçeyê hanê têkeve nava têkiliyên qirêj bi rejîma dagirkerê wî perçeyê hanê na pir behsa dagirker û dagirker dikin. Baş e PKK alav di destê dagirkerê Sûrî de ê 17 Esed ê Be'es me fêm kir. Alav di destê dagirkerê Îranê Xumenî me fêm kir. Hûn biçin cem Saddam Husên. Ana Huznî Haco ji mir derkeve bibêje wala di not û şeşa de Mesûd Berzanî û Saddam Husên bi tank û topê Saddam Husên hatin Hewlêr û piştgiriyayê xwe. Baş e Mesûd Berzanî di not û şeşa de dema ku Îranê piştgiriya Talbanî kiribû. Baş e ev belgeyê hanê sala notî ez çi bikim pê? Ez çi bikim pê? Ev belgeyê ku dibêje, ev belgeyê ku dibêje PKK ji salê notî de. Di notî de têkiliyê wî bi Saddam Husên re. Yani yek bêje ê erê Mesûd û Celal jî di not û şeşa de not di not û yekê de çûn bi Saddam Husên. Ev partiyên Kurdên Iraqê ne. Problem û kêşeya wan li Bexdayê ye. Ew Saddam Husên şer dikin, ew Saddam Husên li hev dikin, ew dizanin. Lê partiyekî Kurdê Sûrî wekî Selahê Bedrê her bi rejîma Saddam Husên re danûstendin bike û têkilî bi deyne û para bistîne, ev cihê lanetê ye. Cihê lanetê ye. Partiyekî Kurdê Bakur Wekî pkk here bi rejîma Saddam Husên ji dervayê sînor were bi Saddam Husên re danûstendin deyne ji Tirkî were bi rejîma Saddam Husên û li dijî tevgera siyasî ya Kurdê Iraqî eşkere belge dibêje eşkere ê ev cihê ne cihê tifê ye cihê lanetê ye cihê şermezarkirinê ye cihê hemû tiştî. Ev belgeyê hanê ev belgeyê hanê debere ev berpirsên PKK Nîzamedîn Taş derkev bêjin a ne rast. Navê wî tê derbas dibe. Nîzameddîn Taş ku dev ji PKK'ê berday. Sarî Baran ku dev ji PKK'ê berday. Bere Murad Qarayîlan derkev û bêje wilo xwe reben bike pepûk û reben û em şer dikin û nahêlin em û Tirka şer bikin. KDP nahêle. KDP nahêle. Ev belgeyên îstixbaratê Sûrî, îstixbaratê Iraqê dibêje tu û Cemîl Bayikê te û Duran Kalkanê te û Abdullah Ocalanê te hemû ajanê îstixbaratê Saddam Husên in. Û di belgeya de hûn vegerin, hûn li cem xwe daxînin û li hûr, bi hûrbînî rê binerin. Agahiyê Abdullah Ocalan jî ji van têkiliyên han heye. Ji xwe Abdullah Ocalan di 98 de di meha Çileya paşîn a 98 de di rojnameya El Heyat min berê jî behsa vê meselê kirî. Behsa têkiliyê xwe Saddam Husên dike lê Ocalan jê nerazî ye. Dibê em dixwazin lê Saddam Husên nexwazin. Baş e rejîmekî wilo faşîst Enfal li hemberî Kurda pêk anî ne ji sala 91ê ji Helepçe û berjor. Heqwase di nava xwîna Kurda de gevizî ye. Kurdên Iraqê diçin bi vê rejîmê li hev dikin li hev nakin ev mijara wan e. Ev eleqeya wan e. Ev girêdayê wan e. Ew ji xwe re baş dibînin bere herin. Lê heqê Yanî têkiliyên Ebdurehman Qasimlo jî bi rejîma Sedam Husên re cihê rexneyê ye. Têkiliyên pkk lê tiştê Ebdurehman Qasimlo û Partî Kurdistanê Demokratî Kurdistanê Îran li hemberî hereketa siyasî ya Kurdê Iraqê kirî ev qasî ya pkk. A pkk bê hesab bê hesab yanî li ser hemû aliyan. Dagirkerekî Kurdistanê li Arjentîn hebe wê PKK here pê rê danûstendinê bike. Ava belge kesek nikare bêje ku ne nikare bêje PKK têkiliyê wê bi rejîma Hafez Esed û Beşar Esed tune. Kesek nikare bêje. Te bere were çavê xwe têx çavê min bêje ne rast e. Bi belge biaxive. Salih Muslim û aldar û maldar û ev yanî PYD û MYD ya PKK yanî. Bere werin bêjin na ne rast. Win hêzekî siyasî partiya we ya dayik PKK hêzekî istixbaratî ajan rola wê roja ajan rolekî qirêj û rola ajantiyê ji istixbaratê Sûriyê lîstiyê û ji istixbaratê Saddam Husên jî lîstiyê û ji istixbaratê rejîma Îranê lîstiyê û ji xwe têkiliyên MİTê û PKKê ew ya yanî êdî qeşartî çiriyayî û diriyayî yanî êdî nema kari kes veşêre yanî rêxistinekî wilo çawa mere karê jêr bije tevgera azadiyê. Rêxistinekî wilo çawa mere wilo bawer bike xeyal bike ku ji bo xizmeta gelê Kurd e. Derewekî mezin, xapandinekî mezin bê sînor. Ev 40 sal Kurd dijîn navê vê derewa hanê Partiya Karkerê Kurdistan PKK'yî. Navê vê derewa hanê Serokê Gelê Kurd, Serokê Newewî, Serokê Netewî Birêz Abdullah Ocalan e. Baş e.